Evar baş hevalên necaw çarin başin îro siyê cotmehê 2023 û bernamek din de bi hev ranin. Em ê îşev ser yek di mijara bisekine ji ber ku ev di sê roje me vîdeo çêne kiribûn ji ber vê yekê mijar dikevin ser hevdû. Gelek mijar hene di rojevê de. Li Kurdistanê êrîş henin, şer heye, dîsa mesela Filîstîn û İsraîlê heye, dîsa mesela siyaseta navaxwe ya Tirkiye heye, dîsa kampanya û çalakiyê Kurdan hene li Ewropayê li tevahiya cîhanê. Lê îşev mijara serekek em li serê rawestin helwestek din a malbata Barzanî bi taybet Nêçîrvan Barzanî ji ber ku doh yani roja bîst û nehê cotmehê 100 sal li ser damezrandina Komara Tirkiye ra derbas bû û Komara Tirkiye yani rayedarên dewleta Tirkiye, muhalefet, iktidar, desthilatdar dervey desthilatdarê hemî hatin ev sedsaliya xwe pîroz kirin û ji bo sedsalek din hin îşaret dan perspektîfa wana sedsala bê diyar e. Ev jî li ser qirkirina Kurda ye û ev sedsaliya Komara Tirkiye li Hewlêrê jî hat pîroz kirin û Nêçîrvan Barzanî jî çû wê derê. Em ê ev mijar ji do da gelek tên nîqaş kirin, em ê jî li serê rawestin û şîroveyê xwe bêjin. Niha beriya vê mijarê mijarek din heye rojnamevan Silêman Ahmed bi heman demê de berpirsê beşa erebî malpera erebî ya Rojnivîs heye. Rojnivîs hûn dizanin ajansek nûçeye ne û li Başûrê Kurdistanê weşan dike, di derbarê tevahiya Kurdistanê de weşan dike, lê navenda wê li Başûrê Kurdistanê ye û bi gelek zimana weşan dike. Yek ji van zimana jî zimanê erebî ye û berpirsyarê beşa erebî yani edîtorê beşa erebî ya Rojnivîsê Silêman Ahmed xelkê Rojava ye û beriya çend roja ji Başûr çûyê Rojava ji bo serdana malbata xwe û li wê derê di rê de ji aliyê pedekê ve hatiye girtin. û ev çend roja vay bû 10 roj ti agahî ji Silêman tinin. Yani pedeke ne dibêje me vîya girtî, ne dibêje me berdayê hiç tişkî nabêjin. Ji ber vê yekê hem malbata wî, hem Rojnivîs, hem rojnamevan, hem hemî kesên ku Silêman Ahmed naz dikin û hem jî raya giştiya Kurd bi taybet Rojava li Başûr vê tiştê merak dikin. Silêman Ahmed li ku ye, pedeke çima ew bi çav kir, pedeke çima ew revand, niha li kê derê tê girtin, çi jê tê xwestin, zerbar hevê meselê de çima tê daxuyaniyek, çima tê gotinek nayê gotin. Ew ê sibê saet 11 da li Rojnivîs li Silêmaniyê daxuyaniyek bide, civînek çepemeniye li dar bixe û di derbarê vê mijarê de ew ê hin tişt werin gotin. Dîsa xebatkerên Rojnivîsê, her wiha Sendîqaya Rojnamevanên Kurdistanê Şaxe Silêmaniyê, dîsa Metro Center ku saziyek rojnamevaniyê ye, Federasyona Ronîs ew jî ku saziyek rojnamevaniyê ye, ew ê beşdarî vê civînê bibin û derbarê rev an jî binçavkirina Silêman Ahmed daxuyanî bidin. Weke mêja ji got Silêman Ahmed edîtorê beşa erebî yê ya Ajansa Rojnivîsê. Mijarek ev. Em ê jî bêguman bişopînin û hêvîdaran Silêman Ahmed tavilê werê berdan saetek din jî di bin çawa da nemîne û ka akibeta wî çi dibe em ê bişopînin û were parve bikin. Mijara dudiya ji ber ku me di sê roja vîdeo çê nekine li dêra zorê do pêr şev yani do şevaxê berbanga şevaxê êrişek çêbû û do piştî nîv rojî navenda ragihandina Qesedê derbarê vê êrişê de daxuyanî da û got 19 hevçete hatine kuştin, 3 şervanê wan şehîd bûne, 4 sivîl hatine qetil kirin û 10 kes jî birîndar bûne, 10 sivîl jî birîndar bûne. Ev êriş li devera rejima Baas yani rejima Şamê hikûmeta Esad li wê derê hatiye organîzekirin û êrişî sê devera kirine, sê deverên ku bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Çima demek wiha de ev êrişî giring e ji ber ku li Filîstîn û İsraîlê şerek heye, êrişî hevdû dikin, şerekî dijwar niha li Gazê dewam dike û di vî şerê de heta astekî İran jî heye, heta derekî Amerîka jî heye, yani şerekî li herêmek lokal e, lê şerekî navnetewî ye. Beşekî şerê sêyemînê cîhanê ye. Ji piştî ku ev şer gur bû piştî heftê cotmehê
yani vay sê hefte ser derbas bûn zêdetirî sê hefteyê ser derbas bûn li Bakur Rojavayê Sûriyê li hin deverê ku leşkerê Amerîka tê de bicih bûne yani ê koalisyonê li dij Daişê li wê derê İran hêzên girêdayî Îranê êriş dibin van devera Amerîka jî bersiv dide her roj êrişî hevdû dikin yani îro beriya saetkî jî dîsa li dêra zorê êrişî barageheka ku leşkerê Amerîkî tê de kirin û di demek wiha de werxuye ku rejîma Baasê yani rejîma Şamê Sûriyê jî li bendê ku firsetekê bivîne û êrişî deverên Rojava Bakur Rojavayê Sûriyê bike deverê ku dibin ewa xweseriya demokratîk de dibin rêveberiya xweser de ye hêzên Sûriya Demokratîk kontrol dikin dixwaze êrîş wan dere bike yani ev bûyer ji carek din ji me re nîşan dide ku hem Tirkiye hem rejima Baasê li bendina kîngê wê êrişî Rojava bikin yani tim mantiqek wan zihniyetek mêjiyek wanê demokratîk bûnê tune ye bi taybet li Şamê ana ê ku dewleta Sûrî bi rêve dibin li bendêne ku ew ê çawa herin beriya 2011 yani ne li bendêne ku kes dibin ne li bendê wê ku ew ê hinekî xwe biguherin û Sûriyeyeke demokratîk were çêkirin lê bi daxwaza wan bêguman ew ê ti cara pêk nê yani tişta dixwazim bêjim ew mêjû hê li wê derê hetanê ku tekoşînek mezin nêdayîn hetanê ku gelê din ê li deverê din ê Sûriyê jî tevlî vê berxwedanê nebe û modela Rojava li tevahiya Sûriyê nêpejirandin li Sûriyê ti tiştek ne çareserkirin ji ber vê yekê hem li herêma Rojhilata Navîn hem jî li Sûriyê rojê dijwar li benda me ne ev mijarek din ê tenê min xwast bi çend gotina bînim bîra we wera parve bikim rojê pêştem mirov dikarê ser vê mijarê berfirehî jî rawestin niha em ê li vê dîmenê temaşe bikin ev dîmen dîmenê Pasteya ji bo pîrozkirina sedsaliya komara dagirker boran erê dîmenek ji Hewlêrê ye Stêrk TV de jî hat weşandin û li wê derê Nêçîrvan Barzanî hey yekî dijî hey erê Nêçîrvan Barzanî hey û konsolê Tirkiyeyê Hewlêrê hey û Safîn Dîzayn hey Safîn Dîzayn hûn zanin ji xwe peyayekî Tirkiyeyê yani hevjê bi gotinê nakê niha bi kîjan münasebetê çûne wê derê bi münasebeta salvegera salvegera sede yani sed saliya komara Tirkiye. Komara Tirkiye sed sal berê di bîst û nehê cotmeyê sala 1923 de hat demezrandin û li ser qirkirina Kurda û gelên din baweriyên din hat dîzayn kirin ji di nava sed sala de bi sedan komkujîl de jî Kurdan hat kirin û ana jî li ser înkar û tunekirina Kurda xwe diparêze xwe berdewam dike. Sed sal berdewam kirin nikeribû Kurda têk bibin lê Kurdan jî nikeribû wan têk bibin statûyekî bi dest bixin. Di rewşa heyî de yani ev tekoşînek tê dayîn 45 salek taybet Kurd dibêjin ki di vê sed sala nû de gerek em jî hebin werin naskirin em jî werin naskirin bibin xwedî statû di destûra bingehîn de mafê me jî hebe ne tenê Kurd hemî gelên din hemî baweriyê din ji ber ku ev komar tenê dibe em komara Tirka û komara Sunniyan komara kesê din ne hemî Sunnî jî Sunniyê Tirk ji ber vê yekê eger komarek hebe û hemû gelê din baweriyê din înkar bike ev ne komarek demokratîk e Kurd û hemû hêzên din dibin em lazim e ku komareka demokratîk hebe yani hetanê ku komareka demokratîk nebe ev komar ne komara me ye niha Tayyip Erdogan û rejima li Ankarê rejima Tirk taybet ev 10 salê dawîne planek ha dawin pêşiya xwe ji 2015 hetanî niha digotin di sed saliya komara Tirkiye'de perskirêka Kurd ti tiştekî namîne berxwedana Kurd tekoşîna Kurdan namîne em ê bixelînin lê ev roj hat yani do sed saliya wan tijî bû îro êdî ketin sed saliya xwe ya diyem lê tekoşîna Kurda berdewam dike ji ber ku tekoşîna Kurda berdewam dike êrişên wan jî berdewam dikin û di dema pêşta ew ê van êrişa jî dijwartir bikin û Nêçîrvan Barzanî û kesên pêra pedeke doçûn li Hewlêrê beşdarî pîrozbahiya sed saliya komara wan bûn li wê derê pasta birîn kêf kirin şahî kirin sed salî pîroz kirin lê ev gelek kes hin alîgirên pedeke vê yekê weke tiştek mecburiyeteke dîplomatîk nirxandin ev ne mecburiyeteke dîplomatîk e ev peyameke siyasî ye malbata Barzanî
biçûyîna Nêçîrvan Barzanî ya vê resepsiyonê gotin di sed sala duyem ya Komara Tirkiyeyê de em li gel dewleta Tirkin li dijî gelê Kurd pozisyona xwe zelal kirin. Ji xwe bi salayê vî tiştî dibêjin, di pratika xwe de vî tiştî dibêjin, lê çûyîna wana wê derê eşkere tê vê manayê. Nêçîrvan Barzanî jî êl derdora wî jî dizanin ku yani peyamê wa têne çi manayê. Ew jî dizanin, dîplomasiyê dizanin, aqlekî wan jî heye, siyasetê dikin. Yani dizanin dema gavek avêtin ev gav çawarê şîrove kirin. û ji do ve gelek Kurd heta hin Kurdên alîgirên pêdeke jî ji vê yekê re nerazîbûna xwe nîşan didin. Hin kesên ku qelêma xwe firotine, yani hin kesên ku mejiyê xwe firotine, pera dixebitin, dibêje yani li wê derê merî mecbûr e herê, ne mecbûr e. Nêçîrvan Barzanî dikar bû peyamekî xwe bişîne. Hatta beriya çend sala dema Abdullah Gül Serokê Komara Tirkiye bû, resepsiyon tiştek wa hebû, nehat. Ku nexweşxanê me fotoğrafê xwe parve kir. Yani Nêçîrvan Barzanî mecbûr nebû biçe. Cara ewle tiştekî wa dikin, dikarû nûnerekî xwe bişîne. Dibêjin li wê derê konsolê gelek dewleta henin diçine hemiye. Dewleta her dewlet ne dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye Kurda weke dijmin divîne. Kurdistanê hemû wek axa xwe divîne, hewlêrê jî wek axa xwe divîne. Pedekê jî wek dijminê xwe dibîne. Wan kar tîne, yani silavek bidî wan ji bo ku wan kar bîne li dijî Kurdan. Ji ber vê yekê, yani Nêçîrvan Barzanî biçe, mîsal dibêjin biçe pîrozbahiya salvegera damezrandina komara filan devletê manayek wî heye, lê çûyîna ya Tirkiye manayek wî heye. Yani ev tê çi mane? Fena ku siyasetmedarekî Kurd li Bakur biçe salvegera damezrandina Partiya Baasa Saddam Hüseyin pîroz bike. Aynî mane. Wekî din işte ew wîtin heye, tim mana wîtin ji ber vê yekê niha ev çûyîna Nêçîrvan Barzanî ne tenê çûyîna resepsiyonekê, ne tenê çûyîna pîrozbahiyekê, ne tenê peyameke dîplomatîk, ne tenê tiştekî normal e, ev peyameke ji bo gelê Kurd e. Malbata Barzanî divê di vê sed salê de di dewleta Tirk ku dixwaze Kurda qir bike, em li gel wan in. Yarê em êdî li gel dewleta Tirk in. Wek waliyekî, wek qeymeqamekî dewleta Tirkiye hewlerê tev digerin. Ji ber vê yekê êdî bi vê peyama do hêviya ku ew ê pedeke were nav kongre netewî, ew ê pedeke bi vê Partiyê Kurdistanî, pedeke ew ê êdî Kurda re tev bigere, li gorî berjeveniyê Kurda bigere, ev hêvî jî tinebûn, mixabin, kes xwe nexapîne û divê ev jî yani li derekê were notgirtin ji bo dîroka Kurda tiştekî nebiçûk e, tiştekî gelek mezin e. Yani qonaxeke girîng bû. Eşkere li ber çavê cîhanê Malbata Barzanî bi çûyîna wê resepsiyonê, bi birîna wê pastayê tiştekî normal nekirin, mesajek seknek siyasî û stratejîk eşkere kirin. Ew sekna siyasî û stratejîk jî weke me hêja min gotin em vê derê ne, em li gel dewleta Tirk. Baş hêşev ez dikarim varan bêjim hevalên nêja bi xatirê we êvar baş.